Belê temaşevanên birêz li ser çalakiya ku li kampa Faydeya Penaberên Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin bi helkefta Roja Cîhanî ya Penaberan zanyariyan ji mêvanê xwe Kawa Hesen Serokê Komîteya Çavdêriya Penaberan werdigirin. Niha bi awayekî rasterast tevî li me bibirêz Kawa hevdema te baş be eger çi me behsa çalakiya ku li kampê hat lidarxistin tu bike destpêkê dikerim bike. Silav û rêz bo te û hemî tevajevanên Qenata Arkê. Gelek bi xêr. Ez dixwazim di vê rojê de xem û azarê xwe û hemî penaberên Kurdistana Rojava diyar bikim li ser vê karesata mezin ya li serê welatê me Sûriya bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hatî di destpêka şoreşa Sûrî de heta noke. Yanî wekî hemî dizanin eve 12 sal derbas bûn Em wek Kurdê Rojava derbederî welatê xwe bûn û em li welatê dewrûberê Sûriyeyê belav bûn, yek ji wa li Kurdistana Iraqê. Em xelkê Rojavayê Kurdistanê yê ku li kempa Faydê, çi li Domîz, çi li parêzgeha Duhokê û çi li Herêma Kurdistanê bi giştî bi rastî rewşa me ciyawaz e ji hemî penaberên Sûrî yê ku li Tirkiye, li Iraqê û li efwan li Tirkiye û li Urdun û Libnanê de dijîn. Di vê babetê de em spasiya Herêma Kurdistanê wek hikûmet, wek serkirdayetî, bi serkirdayetiya cenabê Serok Mesûd Barzanî û spasiya hemî xelkê Kurdistana Iraqê dikin li ser wê hembêzkirin û pêşwazîkirina xelkê me. Li ser vê babetê me ev roja cîhanî ya penaberan me sax kir li kampa Faydê eva du roj e duh li kampa Faydê bû û ev roj jî li hola konferansanta li Camia Duhokê di bin rêveberiya UNCR û di çavdêriya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di vê babetê de gelek Çalakî hatine pêşkêşkirin û di nêva çalakiya de jî gotina penabera hebû. Li duê gotinê de me hîvî û daxwaziyê xelkê xwe diyar kirin. Yek ji wa çareserkirina kêşeya avê di kampa de wekû yekemîn pêdivî di jiyana rojane ya penaberan de. Rastî em noke em di werzê havînê de ne û av gelekî kêm bû û xaseten piştî krîz peyda bû di navbera UNCR û nema ew ratibê Mozifê wa yê ku li gel UNCR şixulîn ratibê wa sekinandin ev krîz peyda bû. Lakin ez ser vê babetê ez spasiya wa karmenda dikim, spasiya wa mozifa dikim, çi mozifê li qismê avê li kampa Domîz yek û li kampa Domîz du faydê yê ku dîsa îro vegeran wek xwebexş ku xizmeta xelkê xwe bikin. Xwebexş bê beramber dîsa karê xwe de berdewam bin heta ev kêşe çareser bûyî û ev mewdû hatî mualece kirin. Li ser vê babetê ez spasiya hemî kesê ku alîkarî di vê babetî de kir, hemî kesê ku hewldan kir da vê krîzê çareser bikê, yek ji wa hevalê me Mihemed Elî Brahîm, Endamê Mekteba Siyasî Berpirsê Rêkxistina Domîz ewî duh û pêr jî hinek çalakî û hinek ziyarat kirin li parêzgeha Duhokê mesûlê DMCR re, mesûlê Liqê re, zadî mesûlê Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî re da zûtirîn wext ev krîz werê çareser kirin û em spasiya hemî biradera kir Birêz yanî ji bilî te got yanî em behsa êş û azarên Penaberan dikirin yên di nava kampan de. Yanî ji bilî avê, kêşeya avê çi astengî tên pêşiya penaberan di nava kampan de? Taban ew ew astengî ew pêdiviyê rojane yê ku xelk pêdiviyê wê ye ya serekî av e ya di duê gihandin û alîkariyên mirovî ji wa xêzanê kêmdiramet re ew xêzanên zûîl îhtîyacat el xasa heyîn Yê feqîr ew erzaq zûtirîn dem UNCR carek dî di wê projê xwe de berdewam bike û ew ê meşrûê xwe carek dî tecdîd bike û erzaqa bikînê wa kesê feqîr. Ya dî jî me di gotina xwe de me îşaret pê da daxwaza me ji Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî hewl bidin li DMCR re yan jî Daîra Koç û Koçberan Parêzgeha Duhokê û bi Rêkxirawa Nêvdewletî UNCR da carek dî Xelkê me karibê qaîdê xwe tenazul bikê ji kesûkarê xwe yê dereca êkê re. Bi rastî ev gelekî em muanateke em tê de derbas dibin. Ev xelkê me li kampa Faydê, li kampa Domîz gelek mesrefek li va qaîda kirin heta ev qaîde zarokê xwe parastin Birêz hûn wekû Komîteya Çavdêriya Penaberan li kampa Faydê hûn bi çi rengî alîkariyan pêşkêşî penaberan dikin? Taban karê me karê xwebexşane ye, karê me karekî tewî ye. Ev du sal e em di vê lijnê de kar dikin bê beramber kesek tu alîkariya nadê me lakin me dît xizmeta miletê me erkê erkê me wacibe li ser milê me û pêwîst e da em di vê xizmetê de jî em berdewam bibin. Di karê ku em pêşkêşî xelkê xwe dikin di babetê tewîyê de, di babetê semînara de zaidî pêşkêşkirina alîkariyên yê ku ji munezemata tên Em dîsa em wa lîste hene li def me lîstê muaqîna lîstê yetama lîstê feqîra lîstê zûl îhtiyacatûl xasa me tensîqek baş li gel îdarê û dezgeha xêrxwaziya Berzanî he li ser wê babetê em spasiya rêveberê Kempa Faydê mamosta Serdar Baletey her wisa berpirsê dezgeha xêrxwaziya Berzanî mamosta Wehîd û kak Xidir jî dikin tensîqek baş he û em Misteed in bi rojane jî xizmeta xelkê xwe bikin di ser çi babetî de bê ji ber em dibînin erkê me ye û wacibe li ser milê me. Belê zor spas ji bo mêvanê me Birêz Kawa Hesen Serokê Komîteya Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê tu mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.